Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM niha jî em li we vegeriyan bi xelekeke nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bona roja îro jî dibêje Dinya guleke bêhîn bike û bide hevalê xwe. Gelo çi wata vê gotinê? Niha jî em li taxên bajarê Dirbêsiyê ne. Em ê nêrînên welatiyê xwe bigirin bê çi watê didin vê gotinê. Merheba. Merheba serçavan. Tu çawa yî? Wela bi spas dikim sax bin. Em karin te nas bikin. Mihemed Elî Mişto Sorkê. Wey serçava tu çawa yî tu baş î? Wela em spas dikin hûn her hebin sax bin. Birayê Mihemed Elî ji xwe gotinek heye dibêje dinya gulek e bihîn bike û bide hevalê xwe. Ev bav û kalê me ev gotin gotine. Çi wata vê gotinê ye? Ê wela dinya ji hevser nerîna insana dimîne. Yanî gulê wexta insan bû gulê lê binere. Û hinek hene jî ne wisa lê meyze dikin. Tedî dibên ji wexta tu wek gulê lê meyze bike yanî tiştê baş, bi xweşî insan bi rihekî wisa Geş lê meyze bike wê zaten wê jiyana wî geş be. Wê wê geşbûnê jî bela bike li derdora xwe. Bes wexta ku insanekî wek dibên xwe eqidandibe, ji dinya aciz be. Yanî ez dibêm ser wê wateyê yanî. Gelekî spas ser nerîna te saet xweş. Ew ser çavê min bi xêr û xweşî ye. Merheba. Ser çavê min ahle û sehle. Tu çawa yadê tu baş î? Û sax be derdê min saxiya wek gişa dixwazim. Wey tu sax bî yadê. Înşallah Xwedê wek gişa re be bi cayê Xwedê wê siba xêrî. Xwe ev jî gotina me yî a dibêje dinya gulekê bihên bik û bid hevalê xwe. Ev çi ye yanî dikare ji me re wê wilo hîna bêtir bişerihîne? Na walla ez nizanim lê de yanî însan dibê yanî baş be dinya gul e. Wek gul e ez ji te dibêjim ew gula te dilê xwe ke. Gelkî baş e yanî ha kêfa me re ji hevdûr tê me re heya bê peyvê dibêje. Erê welle. Gelekî saet xweş. A te xweştir û Xwedê bi emrê we re be û Xwedê we bisirî ji qeda û belê vê dinyayê înşellah. Merheba. Ser çavê min ahlo sahlen. Tu çawa yî tu baş î? Rehmetî û bavê te bê tu sax be. Em karin te nas bikin. Ez Mesûd im, layê Ehmed im, ji Kerbetirî me. Ez li vir sakin im li Dirbêsiyê me. Wey ser çava ser sera. Birayê Mesûd gotinek me yî pêşiya heyî dibêje dinya gulek e bêhn bik û bid hevalê xwe jî. Yani cem xwe tenê neyê ev manayê. Ekîd yanî îro tiştek li cem me hebe ez fêdê li cîranê xwe bikim. Ez musaedakê bi cîranê xwe re bikim. Me re camêriyê bike, me re başiyê bike ji cîranê xwe re, ji welatê xwe re. Yanî tiştê were yanî îro Tiştek li cem me hebe ez cîranekî xwe bînim, dostekî xwe bînim meselen di şaşiyekê de xêw meselen ev şaşiya te yê wa be yanî başiyê bikin. Yanî tiştê ku rêk li cem me re hebe tişkî me re bibîne xelet e me re bêje me re ji hevalê xwe re baş e ji merivê xwe re baş be me re wetenî be te nas kir ne ne atifî be. Û yanî tişt miştê were yanî ka wek dibê ez ê ev wata wê yanî merê merê çi bêjim mere camêriyê bike heyata ke mere hatî merê bieyşe bira mere mere bi başî here bi camêrî here. Gelekî spas saeta te xweş. Ser çavê min sax be ser çavê min ahlo sahlen ser çava re. Belê guhdarên hêja û delal li vê derê jî em gera xwe bi dawî dikin ji bona gotina îro ya dibêje Dinya gulek e, bihên bike û bide hevalê xwe. Ji xwe wateya vê gotinê jî dişebihîne bi zanistekê dema ku gilce mirov hebe dibê gê mere bi fêdê jî jê bigire û him jî bide hevalê xwe. Yanî tenê li cem xwe nehêle, bi derdora xwe jî parve bike, ji ber vê dibêjin dinya wekî gulekî ye, bihên bike û bide hevalê xwe jî. Hetanî gotinekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.